Bûyer li vê derê dest pê bû. Dema ku artêşa Îsraîlê derbasî gundê Abdîn yê gundewarê Der'ayê bû. Zarokên gund bi keviran rastî wan hatin ku ev yekemîn car a li Der'ayê rûbirûbûn çêdibe. Em niha li ser sînorê Sûriyê, Îsraîl, Urdun e. Ev in point û pargehên Îsraîlê ku jê re tê gotin pargeha Cezîrê. Piştî vî girî artêşa Îsraîlê li wê derê ye. Ev her sê zarok niha min ew dîtin ku ew na di nav wan zarokên ku li beramberî Îsraîlê sekinîbûn wê artêşê û nehiştin ku derbasî gundê Abidîn bibin. Me kevir avêtin wan. Wan jî biskewît û av dan me. Me kevir avêt wan ew jî direviyan. Ew bi çekên xwe xurt in, lê em tenê ji Xwedê ditirsin. هم القويين بسلاح اما احنا ما احنا ما احنا نخاف ما نخاف غير الا من رب العالمين. Mala Selîma bûye yek ji qurbaniyên destwerdana Îsraîlê ya berdewam li xaka Sûriyê. Ne şev û ne roj. Dem ji bo derbasbûna leşkerên Îsraîlê bo nav gundê wan tune ye. Lewma neçar in her car demjimêrên dirêj ji mala xwe derkevin. بموت بكرامة ولا اموت بلا كرامة. اي ساعة ما بتحسيهم غير دقوا الباب مين جيش اسرائيلي. Ew guman dikin ku sivîl çekdar in, dixwazin li gundê me bi cih bibin. Hatine li ser gir û bi cih bûne. Erdên me hemû li derdora gir in. Çandiniya me hemû li wê derê ye. Eger li wir bi cih bûn, em nema dikarin biçin wê derê. يعني اذا استلموها ما عادش ننزل على الوادي خالص. Li başûrê Sûriyê neh baregehên leşkerî ên artêşa Îsraîlê hene, heşt li Quneyterayê û yek li Der'ayê. Ev cara yekem e ku zêdetirî 20 demjimêran derbasî gundekî dibin. Piştî ku vekişiyan jî dronên çavdêriyê li ezmanan firiyan. Dixwazin herêma me kontrol bikin. Dibe ku ditirsin. Ji xelkê ditirsin. Tevî ku gundiyên me aştîxwaz in, êrîş nakin. Beriya niha gelek binpêkirin çêbûne, lê kesî bersiv neda. Wezareta Derve ya Sûriyê bi tundî êrîşên Îsraîlê yên nav xaka Sûriyê li parêzgehên Quneytra û Der'ayê şermezar kir û wan wekî binpêkirineke eşkere ya serwerî û yekparçeya xaka Sûriyê bi nav kir. Em li sêgoşeya sînorî ne ku sê welatan bi hev ve girê dê Sûriye, Îsraîl û Urdun. Nakokî û hereşe her berdewam e li ser vî gundê Abdîn ku xelkê wê niha jê derketine û malên xwe li pişt xwe hiştine û eware bûne. Solîn Mihemed Emîn, Rûdaw, Parêzgeha Der'ayê.